Hikûmeta Sûriyê biryar daye ku grûpên çekdar nemînin û hemû xwe hel bikin, çekên xwe radest bikin, bikevine nava artêşê. Lê hîn ew grûpên ku Tirkiye piştgiriya wan dike mane weke xwe ne yanî xwe hel nekirine û êrişên wan çekdaran li ser bendava Tişrînê berdewam dikin. Gelek dosyayên girîng hene ku li benda çareserkirinê ne li Sûrî. Yek ji wan pirsa Kurd e, çarenivîsa Hêzên Sûriya Demokratîk HSD ye. HSD meselen dixwaze yan jî daxwaz dike ku weke xwe bimîne, weke xwe bibe beşek ji Wezareta Berevaniya Sûriyê. Li aliyê din Dirûzî jî hene, Dirûzî jî xwedî rêveberiyeke xweser in, hêzên wan yên serbazî hene, red dikin ku tevlî hikûmeta Sûriyê bibin. Daxwaza wan jî ew e ku Sûriyê bibe welatekî ne navendî yanî le merkezî. أدعو الأخ القائد العسكري محمد الجاسم. Di vê civîna Koşka Komarî de biryara hilweşandina hemû aliyên leşkerî li Sûriyê hat dayîn. Lê hesabê malê û bênderê li hev derneket. Selam aleykum ve rahmetullah. Heta niha li ser erdê tiştekî cidî nehatiye guhertin. Çekdarên Artêşa Niştimanî ku fermandarên wê beşdarî biryara hilweşandinê bûn û bi fermî gerek êdî ew hilweşiyabê, Heta niha şerê hêzên Hesedê dikin. Dosyaya Hesedê jî di asta herî bilind de di navbera Fermandarê Giştî Mezlûm Ebdî û Serokê Desthilata Veguhêz Ehmed El Şer'e de danûstandinên hûr li ser tên kirin. Derbarê helwesta Hesedê di van danûstandinan de, çavkaniyeke agehdar ji nav Hesedê ji tora medyayî ya Rûdawê re got. Hesedê dixwaze wekî kutleyekî di nav sîstema parastina Sûriyê de ku sîwana wê ya giştî Wezareta Berevaniyê ye cih bigire. Wate teşkîlatên Hesedê ji lîwa, fewc û wekî xwe bimînin û bi fermî bibin endam di Wezareta Berevaniyê ya Sûriyê de. Ji bo sînor jî mirov dikare ji nav Hesedê hêzekê derxîne, ew hêz raste rast girêdayî Şamê be. Wezîfeya wê hêzê rola pasevanên sînor bibin û ji xelkê herêmê bin. Li her herêmekê ne tenê herêmên Kurdan. Wate li Kobanî zarokên Kobaniyê bin pasevanên sînor. Li Ezazê zarokên Ezazê bin. Li her herêmekê hêzek ji xelkê wê bê avakirin û rasterast girêdayî Wezareta Berevaniyê be. Derbarê danûstandinên bi Hesedê re Wezîrê Berevaniyê yê Sûriyê Murhef Ebû Qesra ji rojnameya Washington Post re gotiye, Çareseriya leşkerî li gel Kurdan li bakurê rojhilatê Sûriyê dê bibe sedema rijandina xwînê li her du aliyan. Rêveberiya Sûrî meyldariya vê çareseriya leşkerî nake. Pirsa li gel Kurdan dê bi rêyên doplomatîk were çareserkirin. Li Suweydayê jî li başûrê Sûriyê aliyên siyasî û leşkerî red dikin ku hêzên xwe hilweşînin û tekeziyê li ser taybetmendiya xwe dikin. Di vê derbarê de Semîr Ezzam Koordînatorê Komeleya Sûriyên Sekuler ên Demokratxwaz ji Tora Medyayî ya Rûdawê re got, Li Şamê hikûmeteke dîfakto ji rengekî taketayîfî heye ku sunne ye û ji sunneyan jî takegrûpeke ku Desteya Tehrîr El Şam e ku hîn ser lîsteya terorê ye û gelek çekdarên biyanî jî di nav de hene. لا يمكننا بالسويداء أن نعترف بهذه بهكذا حكومة. Em li Suweydayê nikarin dan bi hikûmeteke bi vî şêweyî bidin. Suweyda dê bimîne li jêr kontrola hêzên parastina xweser heta ku xelkê Sûriyê bigihêjin çareseriyekê. Bi baweriya me, çareseriya guncav ji bo krîza Sûriyê Komara Sûriyê ya Federal e. Ku mafê hemû pêkhateyên Sûriyeyê bide wan û taybetmendiyên wan biparêze da ku biryarê li ser çarenivîsa xwe di warên aborî, siyasî û civakî de bidin. بالحفاظ على خصوصياتهم. أدعو الأخ القائد العسكري سالم العنتري. Fermandarê Artêşa Sûriyeya Azad Kolonel Salim El Enterî jî beşdarî civîna hilweşandina grûpên çekdar bûbû. Lê çavkaniyekê ji nav artêşa navborî ji Rûdawê re got ku tiştek li ser erdê hê nehatiye guhertin, ne di derbarê hêzên wan de ne jî derbarê hêzên Amerîkayê de. Wê çavkaniyê got. Heta niha tiştek ji bo me nehatiye guhertin û her tişt wekî berê ye. Erka me parastina sivîlan e, çi li navçeya me be û çi li derveyî wê be. Hebûna hêzên Emerîkî girîng e. Emerîka alîkariya gelê Sûriyê kir û çalakiyên DAIŞ'ê kêm kirin. Tunebûna baweriyê di navbera aliyên cuda de li Sûriyê û nezelaliya sîstema siyasî û tirsa ji tekrewî û tekdestiyê, astengiyan li pêş riya hevtêghiştin û rêkeftinên giştgîr dirust dikin. Hisên Omer, Rûdaw.